Dema ku rêheval Salih Muslim ji vê cîhanê koç dike. Min xebera koça dawî ya hevrêyê xwe yê hêja Salih Muslim êvarê bihîst. Min heta sibê ew û têkoşîna wî anî ber çavên xwe. Bêguman ji bo kur, xwizm û heta malbata wî û hemû hevalên wî êdî ew nemir e. Ew hêjayê vê welatî û vê gelê nemir e. Ew welatparêzekî rastîn ê axa Sûriyeyê bû. Ew bi kurdan re dibû kurdekî temam, bi ereba re dibû hevalekî jêneger, bi tirkan re dibû birayekî heq. Wî hemû gelên asûrî, ermenî, çerkesî jî tê re bi her netewe, ol û mezheban re avakirineke têgihiştineke mirovane ya bêkêmasî kir beşeke ji jiyana xwe. Ew kevirê bingehîn ê dîwarê Rojava bû ku her tim pê bawer bû û ew ê her tim wisa bimîne. Ez wî wekî cihê wê Sirri Sureya Onder dibînim ku di pêvajoya aştî û civaka demokratîk de ji nav me bar kir. Ew ê li ser vê bingehê weke stêrkeke nemir a demokratîk ji bo têkoşîn û aştiya me bimîne. Şehadeta Salih Muslim ne wendahiyek e, berûvajî vê ew ê heta hetayê gelê xwe, hemû gelan, netewe, dost û hevrêyên me wekî hêzeke heqîqî xurt bike. Rêber Abdullah Ocalan, 12 Adara 2026, Girava Îmralî. Spas. Bijî Serok!